Ew li bin xîvetan e di kempan de. Sererayê ku di jiyaneka xirab de ne, hin caran rastî rûydanan jî dibin. Li kempa Quştepe agir berdibîte heft xîvetan û tê de şeş kes bûne qurbanî. Wele ez razayî bûm. Saet çar e, çar û tiştek xêzana me ban min kir. Gora bi agir bi me ket. Got em şewitîn. Ez derketim ji derve çi min herim. Min darê xwe giş avêtin ji derve û ez zîvirîm agir bi cîranê min gişî ketinin. Mala cîranê min ket. Şeş neferê wan giş tê şewitîn. Yanî şewata şewatek ne tebîî. Û îsaf çûn îsafê du cara çûn îsafê dibê her ana min bên û nehat. Ew penaberên ku çadirên wan jî sotîn, gileyiyê ji aliyên hewarhatinê di nava kempê de dikin ku zû di tewara wan de neçûn. Xwe dest derketim derê malê. Ew ciya we û babê we mindalê we. Wellahî tazî, wellahî hat nê vê cebla heda, wellahî li wê derê bê betanî. Betanî min wa da kir ez bezî mala birayê min, birayê wî mindalê wî jî di mal da yîn. Min dest avêt kêrê min got ez ê ez ê çadira we biqetînim min nikarî, min kevna kir min nikarî. Aliyên peywendîdarên kempê diyar dikin, ne cara êkê ye ev rûdane li pey dibin, lê ji bo wan kesên kemterxem ew ê pêrabûnên yasayî li dijî encam bidin. Em destman bi îzraat kirdiye ew layenane ke kemterxem bûne çi li îsaf çi li herêq ke zû negihîştinê belam lêkolînewê lê dekeyn bizanin ewê ke kemterxem bîtin em îzraat dekeyn. Xêzana ziyan pêkeftî ji şeş kesan pêk dihat û niha her hemû di nexweşxanê de ne bo çareseriyê. Li gorî zanyariyan sê ji wan rewşa wan zor xirab e ku dayik û du zarok in. Nalîn Berwarî Rûdaw, Kempa Quştepe.